keçê dînê mala bavê te di gunda, em li nav eşîra bigerin li rêzê gunda. Min pirs kir gelo kanê mala rinda min, gotin em meheke mal bar kirin bûne hinda. Lêlê gewrê ka hin kuda diçin ez mame vira. Ez rûniştim li ser qûça ber derê wer serkevira. Wexta gotin gewra te ji vir barkiriye, heta êvarê çavê min xalî nebû ji hêstira. Lawiko çemê remdanka çi çemek mezin, teyl û teba di ber da bi hev re dibezin. Lawiko bextê te da me neçe welatê xerîbiyê, tu dizanî ebdal û belengaz hêsîr ez im. Delalê hîva me derket çiqa sor û zer e, li rojava da ewra hêdî hêdî xuda ser e. Xwezî înca jî min yara xwe bidîta, bira bi destê min bigirin min ji welat bavên dere. Delalê min hespê te ji mêrgê filitî, ez û gundî û cînara tevlê xebitî. Min bi serê hespê lawikê xwe girt anî, wexta çavê wî bi min ket dilê wî şewitî. Lêlê gewrê li meha dengê teyra û vêqijikê, bese hêlîna xwe çê dikî salê bi terzekî. Miradê xelq û alemê tev hasil bûye, miradê min û gewra min maye li bin erşê xuda bin felekê. Lawiko dîno dilê mistêrkê li esmana, ez hatim ber derê mala we rûniştim li pêlekana. Xwezî bibûma gustîlek zîv û zêr, biketima tiliya hezînê badikî divan rojana. Lêlê gewrê stêrkê esmana bêjimarin hezar û sê ne, rêka qadis ku dibên çerx û felek di nav dane. Her kes meqsed û miradê xwe ji xuda dixwazin, nizam çima evê min û yarê çê nabe gelo fesadê me kîne.